Koçberên Serêkaniyê yên di kampa Weşkan ya li bajarê Hesekê de dimînin, bi hêviya vegereke bi ewle bo warê xwe cejna Qurbanê pîroz dikin. Li bajarê Hesekê bi sedan koçberên Serêkaniyê û Girê Spî yên ku di kampan de dimînin nêzî şeş sal in dûrî axa xwe cejnan pîroz dikin. Koçber tevî êşa koçberiyê zor û zehmetiyan jî dev ji rêwresmên xwe yên kevnar birnedan û her roj bi hêviyên vegerî jiyan dikin. Li kampa Waşûkanî ya li Hesekê zarokan îsal bê cilên nû şekiran cejna xwe pîroz kirin. Kemîreya Rojava TV li gel kampê geriya û rewşa koçberan ji nêz ve şopandin. Koçberan jî diyar kirin ku heta ku ew venegerin cih û warên xwe bi tahma cejnê jî hîs nakin. Niha em anîn vê kapê û anaka wir belkî we dît jî ne kehrebe heye cem me ne av heye til timizematê mîeşetê ebedin tune ye. Yanî Kolê me hesfa ka ser me ket. Me çû xwest kesekî li me nenerî. Wala ji nasba eydê zarokê xwe tune bû ne eyd cem me hebû ne tiştek. Wala zarokê xwe şad xêma atoyêna. Pê şeş ro bê avin. Temas kir ev. Wala eyd ne eyd bû ne tiştek bû nav xwedê. Heya çekî ji bi zehra kar nekirî rastî. Hêviya we ji bo eydê vê çi ne? Heyva min dixwazim vegerim malê xwe û bes. Ke adet û teqalîd yanî haziriya xwe ji bo vê eydiyê kir. û ez bawer im yanî li mûcba xisaratê vî miletî xwe kir ji bo eydê, ji bo zarota, ji bo hay germayê û ecwa û ew kêfxweşiya tu bêjê tune bû. Yanî milet hîna bi hêvî ye dibê eyda me mezin em vegerin malê xwe û ser erdê xwe û bajarê xwe. Şekil am ev bûn yanî eydî a zaroka ye û zarok heya zarokê zarok de jê dipirsî digot va ne eydiya me ye eydiya me vegere. Ev ecwayê eydiya me ev bûn.